Mevan aziz, nûner û rêveberên me saziyên me sivîl û demokratîk û te bi xêr hatin ser çavar hatin. Em zanin îro pêncê cotmehê roja mamosteyan a cîhanê ye. Bi wê sedemê me jî xwest ku bi mamosteyê xwe yê zimanê Kurdî re em şahiyekê li dar bixin, bernameyekê çêkin û her wiha jî bi sedema vê rojê em vê roja mamosteyê xwe pîroz bikin û kulîlka li wan belav bikin. Niha jî ji bo giringî û wateya rojê wê hevseroka me Birêz Şükran Yaqût di derbarê rojê de wê çend gotina bêje. Merhaba, çapemeniya Erjiyaye, mamosteyê bi rûmet, şima xeyra me. Eke şima zanê ma euro seba roja eke şima zanê ma euro ma seba roja mamosteyê cîhanê ma kombiye. Ez ê serê ziwanê de dîrî peyvana zivacînê a wendege ma dibistana ma yewine ça destpêkeno keyê ma destpêkeno e. Mamosteyê ma yewine şima zanê a yewine maya ma û ceniyê a dîna zî ê mamosteyê ku ziwanê ser û ziwanê dayîkê ser û ders danîne ma ênana peymûstenê ez reyna zivana wa roja mamosteyanê cîhanê ez pîroz kena û pîroz bû. Em jî wekî hevala xwe hevseroka xwe û li ser navê Komeleya Lêkolîn û Lêkolîna Ziman û Çandê Mezopotamyayê Med derê ve hemiya birêzdarî silav dikin, em dibêjin hûn hemû bi xêr hatin, ser çavar hatin. Beşdarê nêja em zanin îro pêncê cotmehê roja mamosteyan a cîhanê ye û her wiha em dizanin ku gelê Kurd jî ev 100 salên komara Tirkiyeyê ku ji mafê perwerdehiya bi zimanê dayîkê bêpar e û her wiha ti derfetek nehatiye dayîn ku heta îro mamosteyên Kurdî werin gihandin û her wiha jî hêjmara wan jî zêde bibe. Em baş dizanin ku li vî welatî ji destpêka komarê heta vê demê û di roja me de îro ji bo ku perwerdehiya zimanê Tirkî bidin 1.500.000 mamoste nihal ser karin û ji pêş dibistanê heta zanîngehan perwerdehiya zimanê Tirkî didin. Lê li gel vê rewşê li gel ku bi 10 milyonan gelê Kurd li vî welatî dijî heta îro ji bo gihandina mamosteyên Kurdî û ji bo avahiyên perwerdehiyê heta îro ti gaveke ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve nehatiye avêtin. Ji bo wî jî em dibêjin li gel hemû astengiyan, li gel hemû zext zor û pêkutiyên ku dewlet li ser gelê Kurd di derbarê perwerdehiya zimanê Kurdî de pêk tîne, li gel wê jî îro bi dehan mamosteyên me li vê derê ne û em dizanin van mamosteyên me wê yek bibe hezar wê bibin 10,000 û her malek me wê bibe dibistan. Bi vê helwestê em bang li gelê xwe dikin ku li hemberî vê pêla pişaftinê, polîtîkaya pişaftinê gelê me jî li zimanê xwe, li çanda xwe, li dîroka xwe û li jiyana xwe ya azad xwedî derkeve. Em van mamosteyên xwe wekî nevî û zarokên Ehmedê Xanî, Feqiyê Teyran, Melayê Cizîrî, Elî Herîrî, Baba Tahîrê Ûryan û Celalet Elî Bedirxan dibînin. û em dizanin ku van mamosteyên me dane pey şopa van bav û bapîrê xwe, dayîk û dapîrê xwe ku heta îro nehiştine zimanê Kurdî tune bibe. Dikin ji bo keda wan em heta niha ku hatiye dayîn em dîsa silav û rêzê xwe pêşkeş dikin û em dibêjin roja mamosteyan a cîhanê li mamosteyên zimanê Kurdî pîroz be. Bi sozek da ku ez çiqa ji bo zimanê Tirkî xebitî be en hindik gereke ji bo zimanê Kurdî jî xebatek binirx bikin. Ji ber wî hevalo ez berê destpêkê ez ê pir Kurd xeber dibim. Di parastina vî zimanê de ez beşa xwe li ber dayîkê Kurd, li ber şidê Kurdek heta ana zimanê xwe bi zariyê xwe daneyîn kirin em beşa xwe berwan ditewînin. Demek
em şiyandın, ji bon em bibin memurê devletê, em pere bistînin, em dişiyandin dibistana. Duan dibistanê da rêbazek hebû. Duan dibistana makîna bişaftinê birêk û pêk dişxulî. Di wî şixulandinê da digotin zimanê xwe xweşbîr bikin, di xwedesaliya xwe de min wisa digot. Digot temamê dünyayê Kurdî xeber didin, lê zimanê dî di duya jî gavek mezin dibin Tirkî xeber. Ez wê be. Ez bûm 15 salî min fehm kir zimanê min qedexeye. Hevalno di vî serdemî da sazî û rêxistinê ji zimanê Kurdî ra xizmetê dikin. Ez bawerim di vî serdemî da sazî herî binirxewin. Çünkü ti gavek zimanek biparêzî, ti netewek diparêzî, ti civakek diparêzî, ti edebek diparêzî, ti kültürek diparêzî. Hetanha edeb û kültür û çandak bi me re hatiye roja îro, ez îro karim xwe bi zazakî jî bi kurmancî jî ew bikim, ew seba dayîka ye. Ji ber wê yekim, ji ber wê yekê hevalno. Mamostetî ev wisa tê pêrasekirin di dunyayê da. Mamoste endezyarê jiyanê ne. Ev endezyarî her aliyê jiyanê de wisa ye. Di Tirkiyê jî seranser di guherîn û veguherîna hişmendiya welatparêzî û hişmendiya demokrasiyê bi mamosteyê hatiye destpêkirin. Lê belê demek zimanê Kurdî qedexebû kesî dikar bû ji mamostê Kurd. Ji mamostê Kurdiyê behs bike. Niha ev demekî ji Kurdî derê ji Qursa dest pê dike Kurdî derê heta îro. Mamoste hatire gihandin. Ez bawerim di dünyayê da. Di dünyayê da. Ez tenê Tirkiyeyê nabêjim. Di dünyayê da tiştekî di vê serdemî da herî binir mamostetiya zimanê Kurdî ye. Çünkü drojena teravînda neteva devleta bütün avayî nehiştine Kurdî bibe zimanê perwerdê nehiştine bibe zimanek fermî. Ji ber wî yekî ez beşna xwe îro bi mebesta roja mamosteyên cîhanê mamosteyê me ser zimanê Kurdî dixebitin. Şopdariya zimanê Kurdî dikin, şopdariya edebiyata Kurdî dikin, şopdariya her alî edeb û ziman û çandê dikin. Ez beşna xwe li ber wan ditewînim. Hevalno hûn her hebin. Hûn dahatiya me ne. Ez dîsa jî beşna xwe li ber wê ditewînim. Zor spas ji we re. Salaya binava van hevala da hevalê ku em bi hev re dixebitin û pêşiya hevalê pêşiya me yani pêşengê me yani bi alî zimên da. Ez dixwazim derbarê vê rojê da hinek tişta bibêjim. Yani çima pêncê cotmehê 1994 da li dinyayê de em bêjin ewa UNESCO'yê ya hêlaviya çandî û îlo biryarekî digre wê rojê wek roja mamosteya pêşkeş dike ew jî bi yekdengî qebûl dikin û piştî wê di 1966 de ev roj êdî bi fermî tê qebûl kirin tê pejirandin li hemû dinyayê ev roj tê pîroz kirin lê dibe ku heval bibêjin li vî welatî pêncê cotmehê nayê pîroz kirin piranî 24 cotmehê tê pîroz kirin rast e min jî mamostetî kir 15 sala ez jî wek mamosteyê fermî xebitîm sendika me eğitim sen û em bêjin gelek sazî û dezgehê din her çi qas me hewl da em ê rojê pîroz bikin me pîroz jî kir em dikin jî lê tiştekî wisa heye em di hemû televîzyon, çapemenî, derdor gelek cî û aran de ew roja bêjin 24 cotmehê tê pêşberî me îjar 24 cotmehê ji ku derê tê yani çima 24 cotmehê
24 جوتمه 1928 ده Atatürk Mustafa Kemal ve bejin seroke perverdehiye bejin yaji bi Türkiye ben baş öğretmen ev kez seroke çare jotme tabi pişti ve bejin pişti darbe evroj idi tamrudine bir yere digrin bu evroj saatte piros girin tabi ama agahin teknikine gelek havale meviyat zanın le deve emçik ليفان الرجاء والهم الثيراتي تزي بنابري ببريا ما تريدا جيبتي يجي نقول دواري ماموستي رول ورسا ماموستي gelme ora pivane me bona me vata içi gringia içi mi bu duvarı da içi dışta bejim yek peşi lazım merif nezikatiya devleti ya lehemberi çavuz zamanı kudiçi do emdikarın lehemberi pişaftın etçibikin se de zaman uçanda kurdi da edebiyata devki yani zargotun emdibejim ev zargotun edebiyata devki jibona kurda pır giringe jiber içi giringe gava Komar hatta damezrandın devleta Türkiye bir doziya yek zaman yek an yek neteve ve her vekilin çandu zamanın gelin neteveyn Anadolu'ya nabil kurda bakur kurda tümme hasibandın bu yadan hali ki bu asimilasyon eke 40 gram serva beşan. Vana ana vat neteveyn gelek ve bastıkın nema. Hem Türk'ten serpiyama eğer hem İran serpiyamada evzi jibo edebiyat ameliyat etki yani zargotuna kurdi devlemet bu jibona viyavi hem eser piyama. Kurda jibel ku qadaxal ser zaman me heru hemu jiyana xun diroka xun roman u çirok u helbest u stran xu hemu dinava edebiyata devkida cidan hevran kulturda beşar bu paras jibona viyavi zaman me hatta hiro ser piyam Rol urista mamoste me çiye, rol urista mamoste me gelek peygire mamoste heyele ez yek hevokek tene ez karım bejim mamoste tene nine heman demeda koşeri çandu zaman eme. Jibona çandu zaman eve te koşer u habata bike. Em karın dibi vare da em çibikin. Elbet komere me peşengiya bir işe dikin ne hemu zanın terin haki. Yani jibon zaman emeci belki asimilasyon eki gran sermayeyi yani ayet teknolojiye baş fahmdaki insanların lazım emziyedi teknolojiye jibo koşina jibo parasına ve şartını meşgul kar. Gelek işlerine merif kardeşim ve ezna hacim zeden vatandaşım. Bu açan peygamberim mala va spas. Spas diken jibo mabasta İbrahim Halil. Yani bu kurti axaftan ilme mabasta ilme bu kurtiş mera var diyeceğim. Şart yekemini azadiye pandın, nivîsandin û axaftina bi zimanê xwe. Zimanê Kurdî wê statuya siyasî ya gelê Kurd jî bixwerebîne. Roma jî em dibêjin li hemberî pêla pişaftinê ji heft heta heftê salî li her derê jiyanê li kuçeyê, li kolanê, li sûkê, li bazarê, li nexweşxaneyê, li dibistanê, li dadgehê û li her derê jiyanê em ê bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bixwînin, bi Kurdî binivîsin
بکردی بفکرن و بکردی بجین بجی زمان کردی بجین مامۆستای زمان کردی ئەم مامۆستای خۆرا هەموو میوانێ me سەر سەراسەر چاوەڕە هاتنە ئەم نەها مامۆستای Seva. اولی من آماده نه اولی مامۆستای me اولی جن آماده نه tamam serbest mi? Serbest mi? Tamam. Ne ama aval kan halka bugün aval için halka bugün. Baba sen böyle mi? Şükran ver ne var için bravo Ejim dedi. Hayır, şimdi daha başladı. Hamza Şükran. Kabul mü? Gidip 5 dolar? 5 dolar? Ne ne. 5 dolar da böyle bir şey mi alıyor? hayda valla mikoş vorqine no be günde bir khalalık ile karşım katı aşağı بسريا دار حزاغي بقوتاري تشيه نابي بابي ويسلي ما نبلغ خمجيرات بيجي سلي لنابي دايقا ويزلي خايا جيرات بيجي زلخي آهوي دهايلي آهوي بمنايلي ورا وزي ولا داي كورن ما يعمل سليمي وزيم ويتيرو كمان زيبي وزيم سويه تستيق ومجني وزيم لا تشوكو قدمي من ما نجبر زلماك ومجني وزبزيم أمان هايلي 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 وده هايلي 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 من هايلي وخجية لخوشكا حلقنا دوزة تسمع ميتشية لخوشكي خجية درونشت المالا بابي خجية لبرائي خجي نداني يويا خجي رأوس يعمل راقي الكار وباري رماندني لبري خدا سري جائي سيفاني خلاتي آخوي دا هايلي من هايلي واهي لو قدنم قدل مكانيكا هاي لفاي عندنا هاي المي هاي المسوارو في زبوكي قدام مشانا زميا بنيا مالا هاي كراي انزرا هاي المي المسوارو بارا خودی چیا و زوزانه سرحد خالی بونه جپازو برخی با کجرا المسوارو حیدا ولا گرما دشتی زوره
برسامش بترسل مخرابك رنجة إيوه وانا أسمرا إيوه إيوه بإيوه سوارو إيوه لو كديم كوتشيا بودكا إيوه دقو إيوه إيوه بإيوه سوارو وبايزا ولاتي مسر حدي هاتي دارا بلي وشاد وزد أبيا المي سوارو ولا خفدك يا وزوزاني سر حدي خالي كونه جوزي برخا يواش كريه ميا المي بأوائل مسوارو حيدا ولا مقوقر ما دشتي زورة برسامش بيت سلم خرابك رنجي إيوه فازر يا إيوائل إيوه بأوائل مسوارو